Ji bo ronahîxistineke bêhtir li ser mijara diyardeya diziyê li Rojavayê Kurdistanê û bi taybetî li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê berê xwe dime cem welatî Kadir Kader Xidir ji bajarê Qamişlo niha bi min re ka Kader dem baş eger tê ronahiyê bikê ser diyardeya diziyê de ji kengî ve bi vî awayê zêde peyda bûye li bajar û ji ber çi bi vî awayî Xelk îdî berê xwe dane karekî bêjin dûrî hemû rewştekê. Dem baş ji we re jî. Gelek spas. Kerem ke. Bi Xwedê di vê fetra ha de gelek dizî çêbûye. Yanî pir bûye. Ana berî ana dizî hebû negirtin nebû. Bes ne vî şiklê û lo xebaş. Xelk derbas bi ronî ro li ser malêt xelkê. Lê mucerred zanibin kes di hundir û di tune. Diziya xwe bike û here. Ew tu li sûkê xafil bibi lê hema tu xafil bû li firaxa xwe çû. Ez ji birê xwe re bêjim motorê di dûlab tên didizîn. Bi şev betariya vedikin, dînama dizin. Yanî diziya siyara çêdibe, diziya motorê dûlab çêdibe, diziya xaniyan çêdibe, diziya rû pere. Yanî ême berî pêlakê ew xortik heye hunermend e, navî wî Rêzan Osê ye. Ronîro derbas bûne mala wî û lawik lahî wî tenê li malê bû. Ayê yê diz ji lawik tune nû li malê qeyd nabê li ser xênî lawik çûk mûkê xwe av dida. Dîna got dibîne ku diz têyê kêrkê li destê lawik jî dixe û perekê xwe didizû dire. Baş e, baş e Kader. Ew taxên bêhtir dizî lê tê kirin. Çi tax in? Diz dema ku tên mebesta wan e kêm bo nimûne bes pere û zêr in yan jî her tiştek berwa de dizin? Na na çi têkev ber wan de, çi têkev ber xelkê de, motorê de, dûlab in, betariyên siyaran e, televîzyon e. Çi ket ber wî de didizi û dirixi. Ez ê dubare bikim, ino ev diziyê digo çê dibin. Belê. Çê dibe ji ber xelk birçî bûne. Kar û emelê xelkê nemaye û li hemû taxê di Qamişlo dizî çêdibe. Li mentiqak muheded dizî çênabe. Xelk birçî bûne. Ev e fikre heme ev e. Inu xelk birçî bûne, bêkar mane, bêemel mane. Baş e kak Kader, berî em behsa berî ji behsa sedema bikin kak Kader. Berî ku em behsa sebeba bikin. Dixwazim bes bi hûrgulî em behs bikin. Ew babetên têne dizîn. Dema ku diz diçe ser malekê, te got mator bê, betariyê seyara bin, zêr û pere bin. Wa tiştê diziyê li cihekî difiroşê, bo cihekî dî vediguhazê. Yanî esayîş, kesên berpirsyar şopandina vê rewşê nakin ku diza bigirin? Na, na, na diza nagirin. Ême diza nagirin. Esayîşa me ne ji bo diziyê ye. Ne ji bo ê diz bigire. Ji bo ê ne diz bigire têxe hepsê de. Ê diz îşê xwe pê naynin na. Însanê ku diz be aslan ji wan re lazim e. Wê çima wî bigirin? Sûc sebeb wê wî bigirin xeyo. Ê ne diz wê wî bigirin têxin hundirê hepsê de. Ê ku ji wan re dibê çima hûn wilo dikin? Motora lawkî apê me hat dizîn. Ji ber devê derî em çûn esayîşê, me got yaxî nêzîkî kemîrê we bûn, ji mer kemîrê vegerînin, got qedexeyê bira wilo nabe. Kuro kemîrê vegerîn ê diz em ê derxînin bê kî yê, got ne şixulê me yê, oxirata a xêrê be. Ev e esayîşa Qamişlo. Û ez mesûl im li ser iştexaliya xwe. Baş e kak Kader, me yêne ser sedema. Ji ber çi bi vî awayî zêde bo yanî Kesin hene diyarkirî ji derveyî bajar in, xelkê bajar in yanî nehatiye xuyakirin kî vê bêhtir ev diyarde ji ber çi zêde bûa? Baba zêde bûyî ji ber ku şixul û kar û emelê xelkê nemaye, erzaqê xelkê qut kirine. Dema ku dizî bi vî rengê ha zêde bûa û tu dibêje kes nayê girtin. Xelk niha di çi rewşekê de dijî yanî metirsî bi çi rengî nav xelkê de belav bûa û xelk xwe çawa diparêzê? Xwedê ma wê xelk çilo xwe biparêzin biram. Xelk nikare xwe biparêze ma got ne ne rêxistinek wan biparêze ew ji ku kare xwe biparêze. Tu heya niha me nedîtiye esayîşê yekî girtiye û gotiye wela xeyo firaxê firaxê ê go ê go hatî cê dizîn lê vegerandiye. Heya heya vê deqê me ev hala nedîtiye. Însanê ku digirin jî du roj in û wî berdidin. Piştî du roja wî berdidin ka wê xelk çilo xwe biparêzin. Ne xelk karin xwe biparêzin û ne qetik. Baş e gelek spas ji bo kak Kadar Xedir ku li gel min bûye.